Zebûra 32. Xwezî li wî ku neheqiyêd wî hatine afûkirinê û gunehêd wî hatine nixamtinê. Xwezî li wî merivî ku Xudan neheqiyê ser hesab nake û dilê wî de mixenetî tune. Gava min gunehêd xwe neda riyê xwe, hestiyêd min heliyan maşiyan ji dest zarezara min e her roj. Çimkî şev û roj destê te li ser min giran bû. Te reya min bû mîna zehaya havînê. Min gunehê xwe teva eyan kir û neheqiyê xwe veneşart. Min got, Ez ê neheqiya xwe li ber Xudan bidime riyê xwe û te neheqiya gunehê min bexşande min. Bona vê yekê her Xwedênasê dema haziraya te bi duakirinê berbirî te be, hingê lê yêd ava jî li ser hev re derbas bin, wê negihîjne wî. Tu yî sitara min, ji tengasiyê tê min xweyî. Bi stranêd azadiyê tê dora min bigirî. Ez ê te serwext kim û riya ku tu tê de herî ez ê li ber te vekim, te şîret kim û çavê min ê li ser te be. Mîna hesp û qantira nevne bêfehm, wan gem û temb dikin ku zeftî tif bin. Cefayê nepaka wê gelek bin, lê remê dora wan bigire, yêd gumana xwe dane li ser Xudan. Gelî sidqê dilê rast, bi Xudan eşq û şa bin, ji eşqa bistirên hemûyê dila da rast.